Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey birayê Bisilman, em yê berdewamên ser babetê xwe ke ew xêr yê digehine mirî û me li xeleka çûyî de me behsî hindê kir ke her sedeqeka bête kirin bo mirî eve mirî faydeyê lê dibînît. Bes cara hey êk dê pisyar ket ez hez kem nav sedeqata bizanim kî hemû xêra baştir e û qedirtir e de ez bo miriyê xwe bikem. Yanî ez pareyê bikeme xêr, ez xwarinê bikeme xêr, ez cilka bikeme xêr, ez çi bideme sedeqê bo mirî bikem ku hemû sedeqa ji xêrtir bît. Se'd bin Ubade ewî pisyara Pêxemberî kir sallallahu aleyhi ve alîhi ve selem. Gote, gote Pêxemberî qultu ya Resûlallahi inne ummî matet. Gotî dayika min a mirî ya Resûlallah. Efe eteseddaqu anha? Qale ne'am. Gote ez dirist e sedeqê bo bikem, xêrekê bo bikem da xêr digehîte dayika min? Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote belê. Her sedeqa ku xêreka dikey digehîte dayika te. Qultu eyyu sedeqati efdalu. Min gote Se'd bin Se'd bin Ebi Se'd bin Ubade razîbûna Xwedê bê min gote Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem kî sedeqe hema xêrtir e? Qale seqyul ma'i. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gote sedeqa hema xêrtir e te divêt bo dayika xwe bikey ke bi te re hema xêr û başî bigeyte dayika te gote tu avê bideye xelkî. Eve hemû sedeqa xêrtir e. Berhindê ey birayê bisilman heke tu hez key bizanî Bêjî ez di nav sedeqaş de xêr û sedeqa hema ma serê dê bû miriyê xwe kem, seqyul ma'a, tu avê bidey. Selacekê, berradekê, daniye cêyekî îca mizgeft bît, rêkek bît, her cêyekî hebît ke xelk lê kom bît û avê vexwit, eve efdelu sedeqat e bû miriyê te tu dikey. Yan hindek avê beye cêyekî ke xelk wêrê avê vexwit, yan boriyeke avê bikêşî bîniye cêyekî ke xelk mifayê lê wergirît, yan rîbarekî avê û cûkeke avê bîniye cêyekî xelk bi xwe mifayê lê wergirît, bîreke avê, bîrekê bi kolî û av lê bête derê û xelk bi xwe mifayê lê wergirît, ev efdelu sedeqate anil meyît. Xêrtirîn sedeqe bo mirî ew e ka tu avê bikeye xêr û sedeqe bo miriyê xwe. Ica her rêkekê hebît, her cûrekê avê hebît, çi ava vexwarinê bît, çi bo avdana reza bît, çi bo karînana xelkî bît, xelk bi xwe xaniyê xwe pê bişût, cilkê xwe pê bişût, serê xwe pê bişût, her cûrekê avê hebît, bo her mifayekê hebît, ev e hemû xêrtirîn sedeqe ey birayê misilman tu bo miriyê xwe dikey. Ber hindê Se'ed bin Ubade razibîna Xwedê dibî çi kir? Bijît fehefere bi'ren. Rabû bîre kûla, wextê av hatiye derê, qale hâzihi li ummi Se'dîn. Gotê eve, ev bîre bo dayika Se'edî ye. Ke dayika wî mir bû, ev bîre bo dayika Se'edî ye, xêr û sedeqe û ecer. Ber hindêş bila her êkê hez ke bizanît kî xêr û kî sedeqe hema baştir e, bila bizanît av dan û avê bideye xelkî û avê bike sedeqe, eve hema xêrtir e bo miriyê mirovî û miriyê mirovî pitir hema xêr û mifayêl vê avê werdigirît ewa kiriye sedeqe bo.